Doktor ev demê te baş wekû ya diyar îro roja cîhaniya derûniye. Pêwîst e di vê rojê de em çi bikin? Belê roj baş gelek spas bo vê derfetê. Heqeten cê xwe de ez bêjim ku ev rike roja saxlemiya Derûniya cîhanî ye li ser astê cîhanê. Ya fere em bizanîn ku ji bilî saxlemiya cesteyî ya ku em gelek îhtimamê û giringiyê pê didîn, li bîra me bitin ku babetekî dîtir girêdaye bi mirovî ve ew jî saxlemiya psîkolojî ye, saxlemiya derûnî an ku bêjîn siha nefsî ye ke giringiya wê Kêmtir nîne ji giringiya saxlemiya cesteyî. Ji ber çî çiko beşer an ku mirov bêjîn ji du layenê serekî pêk têtin layenê bêjîn bayolojî an ku fîzîkî cesteyî we layenê dîtir yê giring jî layenê psîkolojî derûniye ke cihê daxê ye gelek cara em hend wernagirîn û hind Pîte pênaden we hizira me ew e ke saxlemiya cesteyî fîzîkî gelek fertir û giringtir e û heta ku delîlê barizê vê çendê jî ew e em berexwedînê behra pitir ya norîngehê me ew norîngen yê ku pîteyê bi layenê cesteyê dikin. Lê ewa me li ber e li vêrê bêjîn ew e ku Mirov bi giştî û nexwasme takê kurdî evrûke ji hemî demekî pitir pêdivî pindiyest giringiyê bi saxlemiya bêjîn saykolojî derûnî biditin û eve jî ji ber hindê ku em wekî netewê kurd ayindeka geş dibînîn bo vî welatî bo vî neteweyî Em pêdivî mirovên saxlem în ji layenê cesteyî fîzîkî ve û di heman dem de ji layenê bijîn psîkolojî û derûnî ve. Belê, belê doktor, diyartirîn ew nexweşî çi ne ku rûbirûyî xelkî dibin? Belê, yanî Rêjeyeka berdest nîne em bêjîn bi zebet kîş nisaxî pitir tûş dibin ema bi şêweyekî giştî evroke serdemeke yanî bi bawera pispor û şehrezayên psîkolojiyaya cîhanî dibêjin serdem an çax an esrê qeleqê û stresê ye. Yanî jiyana Pêşkeftiya evro serbarî hindê ku gelek layenên pêşkeftinê bi xwe ve dîtiye, nexwasme di biyavê teknolojiya û ragihandinê û pîşesazî de, lê di heman dem de rêjeya nesaxî û arîşe û giriftên derûnî roj bi roj di zêdebûnê de ye û ev e ne dîtineka reşbînî ye beramber bi jiyanê, lê ev e waqiyeteke Ketwareke ke ya bîye defakto û em evro bi çavê xwe berhemê wê dibînîn ke gelek ji wan alozî û bêjîn nexweşiyên ku di navbera mirovan de rûy didetin we em bere xwe dînê li ser astê cîhanî berev zêdebûnê ye, berev tundûtîjiyê, demargîriyê, teasubê û tundrewiyê ye. Ev e pişkekeş rengvedan û În'ikasa vê bêjîn layenê saykolojiyê tejî stres û tejî nîgeranî û qeleq û şepirzeyî ye li ser astê cîhanî. Baş e. Baş e doktor. Ev rewşa di niha de Herêma Kurdistanê tê de derbas dibî ta çend karîgerî heye ku ev nexweşiye zêde bibîtin? Helbet me Tewerên cuda cudayên hene ke amajeyê bi fakterên kartêker li ser dirustbûna êş û azar an bêjîn nesaxiyên derûniyê tên. Me fakterên hene arasteyeke baweriya wan ew e ke layenê bomaweyî, layenê wîrasî giring e di rûydana bêjîn an dirustbîna êş û azar û nisaxiyên saykolojî. Mebest me ew e bêjîn ke gelek nisaxî û êş û azar yên saykolojiyên hene pirêka. Dayik û baba ve rêka mîratî ve rêka wîrasê ve têne veguhastinê. Lê di heman dem de me araste û ticaheka hey nav pisporên derûnî de amaje pendê din ke kawdanên jîngehê û ew zirûfê ku mirov pê de derbas dibitin kartêkineka mezin li ser barê psîkolojiya derûniya mirovî ditin و nexweşî kêmasî kêmokasî her arîşeyeka di civakê de hebitin derveyî jîngeha derûnî anku bêjîn jîngeha civakî ya bêjîn fîzîkî de hebitin ev hemî kartikinê li ser duristbîna arîşe gîrogireft êş û azar û nesaxiyên derûnî dikir. Bêguman li her civakekê ke gelek pêdiyatiyên miroviyê tên neêne dabînkirin, çi guman tê de nîne ke rastexwe nerastexwe kartikinê li ser duristbûna êş û azar û nesaxiyên derûnî diketin. Baş e Doktor, cenabê te behsa vê yekê kir ku şer û demargîrî û ew tundûtîjiyên ku di niha de li cîhanê heyên ev e sebeb in. Li Herêma Kurdistanê hem şer heye û her wiha hem ji aliyekî dî tundûtîjî û xwepêşandan hene. Yanî ev van ev rewşa ku di niha de Herêma Kurdistanê tê de derbas dibîtin, taybetî karîgerî dê li ser çi tebeqe, çi çîneka civakî hebîtin? Belê me em naveşîrîn ke hikûmeta Herêma Kurdistanê bi qeyraneka mezin a bêjîn siyasî û leşkerî de derbas bitin pitir ji salekê ye hem ji layê hikûmeta navendî ve û hem ji layenê terorîstên rêkxirawa Daiş ya Dewleta Îslamî bêjîn nexwazra şerekî bi ser me de hatiye kirinê û şerekê fîzîkî, lojîstîkî û gel hindê de şerekê derûniyê gel me de tête kirinê. Karvedan an rengvedana van nexweşiya an van curên şera şerê derûniyê ku bo nimûne em bêjin hikûmeta navendî gel hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê de gel diketin û her wesa ev şerê ku rêkxirawa terorîstiya Dewleta Îslamiya DAIŞê bi ser me de sepandî bêguman tesîrê dêl hemî tex û çîna kidin yanî wesanî ne em bêjîn texek ji vê karvedanê vê kartêkinê bêberî ye an bêbeş e nexêr her kesek vê civakê de civaka Kurd û Kurdistaniyan de Merez e bo hindê ku tûşî êş û azar û nisaxiyên derûnî bibitin. Helbet eve tiştekî rêjeyî ye, girêdaye bi bêjîn bi şexsa ve, dê şexsek binyatê wî yê fîzîkî, binyatê wî yê derûnî û saykolojî lawaz e, belê bidin ji texekê zengîn, ji texekê dewlemend bitin karbedestek bitin ema ji ber ku menaeya wî zayîf e neşêtin xwe li ber van bêjîn van nexweşiya van gîr û girifta van êş û azara bigirtin we tûşî nexweşiyeka nefsî bibitin we bitin mirovekê hejar jî hebitin belê heman dem de binyatekê Saykolojî, derûnî, fîzîkî yê baş yê heye çê bidin xwe li ber van cure gîr û girifta, ji van cure fişar û zixûtata bigiritin we xwe biparêzitin we tûşî nisaxiya nefsî jî nebitin di heman dem de. Yanî ev e tiştekî rêje ye we her texa ku her çînek bitin tûşî van êş û azara bibitin ev e dimînitin ser bêjîn binyatê Binaxê wî yê fîzîkî û cesteyî û di heman dem de ya şemiya giringtir jî layenê barê derûnî û civakiyê wî jî. Belê. Belê doktor meselen gelek cara xelk wisa hizir dikir yanî behsa dema behsa civakekê tendurist tê te kirin civakekê saxlem tê te kirin yanî wisa hizir dikin saxlemiya leşê wî ye yanî Ji aliyê derûnî ve em şên bêjîn, yanî Herêma Kurdistanê civakekê saxlem heye. Bi taybetî di vê rewşa ku niha herêm tê de derbas dibîte. Belê ev e pirsiyareke zehmet e. Me gote te tiştekî rêjeyî ye. Yanî em bêjîn pîverên heyn wek pitir girêdaye. Takî ve yanî em wextê behsê saxlemiya derûnî, wextê behsê saxlemiya saykolojî dikîn, mebesta me keseke ke ji layenê derûnî ve bişêtin tekeyufê û xweguncandinê digel waqi'ê xwe, digel derûnê xwe de bikitin, bişêtin xwe biguncînitin gel nexweşiyên nav yanî bêjîn kawdanên navxweyî di nav xwedê derûnê wî de û her wesa kawdan an zirûf an barûdoxên derve yanî însaneke bişêtin gel xwe biguncitin, însaneke bişêtin di navbera wîst û daxwazî û timûhatên xwe û yên jîngeha xwe ya civakî û fîzîkî tewazunek ê balansekê durist bikitin û digel xwe de, digel xwedê xwe de di kêşmekêş û milmilanê û sirayê de nebitin, ev e miroveke em şên bêjîn hindek pîverên saxlemiya derûnî ya tê de heye. Mirovek ke bişêtin kesekê berhemhîner bitin, muntic bitin, me amaje pê da digel xwedê xwe di sira û milmilanê de nebitin, bişêtin ji bilî xwedê xwe hej mirovek an kesanek dîtir bikitin we mirovekê xweperest, xwewîst we mirovekê meqrûr dilê xwe de nebitin we eve hemî nîşan in ji mirovekê muntic we berhemîner we di heman dem de mirovekê ku bişêtin ji bilî xwedê xwe xizmeta xelkekê dîtir bikitin we çavê wî li xelka dîtir bitin we eve hemî tişên bibine pîver meyar bo hindê ku em bêjîn kesek mirovekê saxlem e ji layenê derûnî ve. Bele. Bele doktor yanî wekû ya diyar cenabê te pisporê saykolojiya perwerdeyî yanî cenabê te ev pisporiya hey. Di zaxo de yanî xelk hene ku rewşa wan ya derûnî ne baş bî? Bi taybetî cenabê te wek doktorek. Belê bêguman çi civakek heta welatên pêşkeftî jî dûr nîne ji hindê ku mirovên kesên nexweşên derûnî tê de nebin. Belê civaka Zaxo jî bêguman wekî her civakeka mirovayetî kesên nexweş û nesaxilemên derûnî, saykolojî yên tê de heyîn ve tiştekî rêjeyî ye. Yanî em şên bêjîn her her nisaxiyek, her êşeka derûnî rêjeyeka heye. Mesela bo nimûne em bêjîn nexweşiya şîzofreniya rêjeyeka kêm e. Mesela bo nimûne bêjîn ji her 100 kesa kesek tûşî vê nexweşiyê bitin. Belê yanî nayê te veşartin civaka Zaxo jî civakeke wekî civakeka dîtir nesaxên derûnî, nexweşên derûnî yên tê de heyîn we ev e nayê te veşartin jî. Baş e doktor. Diyartirîn ew keysên ku te dîtîn yanî zêdetir li ser çi ne? Eger ew keys, egerên wan çi ne? Belê, mebesta te wan bêjî yanî kîş halet ji hemiya pitirtir in. Belê. Belê, nexweşiyên heyîn rêjeyî ye, teqrîben me tiştekê hey em tişên bêjînê qeleq, Yek ji wan nexweşiyan e ke rêjeyeka gelek bêjîn ji wan nesaxên nefsî bi xwe ve digirîtin ew ê ku li her civakekê de çêdibîtin hebîtin. We rêjeyê gelek kêmtir jî me got rêja bêjîn nexweşiya şîzofreniya ye. Înfisamê dibêjin ew jî rêjeyeka kêmtir ya hey we rêjin dî jî teqrîben di vê beynê de ye yanî nabeyna kêm û zêdehiyê nisaxên dîtir wekî keabe, xemokî we waswas û ev nexweşiyên hosa teqrîben rêjeyeka nabeyna van herduka de ye kêm û zêde rêja wê tête guherînê. Bele. Bele Doktor Nesredîn.